Ezê ser xota Mezabotan hatî minteqa Goyan gundê Repine ezê pêşkêş bikim bila her kes ew însanê şermê dikitin ji cinsê xwe ji tixmê xwe bila gundî bila guh xwe bide dengê min ez çawa dibêjim û hînî ser çavan hatin hîn gelek bi xêr hatin Mezabotan û ez ê kelam bikim bêjim. Kerem ki. Bejna bin lay lo lo laj bejna wa terexê. Hêja bejna bin şeftaniya gundê kerem Aha da la le la lo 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 Bextê Xwedê wê te mixade tu wê walê rabe were a def me rîne lay lo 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 bejna wa bilind. Aha Belê Xwedê min ê berê xwe da min goşa bişkê me qers kirî a da wa la le la lo lo la qetra wa dayî Belê min got demê min got bejniga bilê bemire dê bal belê behna bişkanî emberan Ay da wa lo le lo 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 loj bejnê ye têtin. Xay Belê sêsiga xwedê min bikeve wa dê çeng digê te bigê te birevêne bibe zozanê jorî. Ay lê bona sultanê lay lo lo li êrava marî. Were bejna bile bejna û ziravlo Belê min got şewtaya belê gundê kera de tu perê gundê ay sebra min ê lo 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 deme yerîne. Belê Xwedê min got dîtina bejniga bilê min got şeş hezrete belê sebheta bejna zirav ew dermanê loy lo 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 wê şoma jana. Belê Xwedê deme min got çavigê me bejniga bilê belê şeve belê govî qedemê min qulifî wezê wê bayî neşên biçin dev erz û eyalê xwe jî lay lo lo la tevê ye razem. Belê min ê berê xwe dawa min got bejniga bine min got jada hatî ay dawa lo lê lo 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 çendê yên mayî. Belê Xwedê min ê berê xwe dawa min got taya min ê bejna zirav girtî Devla wesne mînim lay lo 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 ser dinyayê. Belê Xwedê li mehelê min got bejniga bilê bê bikevitin al berda li golay lo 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 darê bestî. Saet xweş. Belê bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Li Qilevana Goya em vê hefteyê li hember we ne. Dengbêj û xweza carek dî jî li hevdo qelibî em wisa bibêjin. Dema ku dengbêj û xweza li hevdo biqelibe ango li hevdo bisekine ji xwe ez bawer im li wê derê hemî gotin sedkin e. Tenê deng û awaz dibe aîdê wa. Bernameyek bi vî awayî car dî em li hember we ne. Carek dî em bijîn bi xêr hatin bernameya Awazên Zêrîn. Niha bi hev re min berê xwe din mêvanê xwe. Em hewl bidin mêvanê xwe nas bikin û bi vî awayî bernama xwe bidin destpêkirin. Carek dîn bi xêratîn. Tu jî xêratî. Kerem ke tu xwe bide naskirin em wisa dest pê bikin. Ez Feqî Emer, Emerê Rapinî û ez ji gundê Rapin im. Rapin gundek qedîm e. Gundê Rapinî mesela eslosê xwe de Rapin ne Rapin e dibîne Ripin. Nihoge mesela Şîşahî, Dalokî, Koligî, Zirovgî, Kodînî, Molo Beyre, Molo Êzdînogon nêwehî hene. Kirorî hene, bêjehî hindek jî hene. Mage hemî, em ne hemî repin în. Ji ber çi dibên em ne repin î, dibên rip in. Eslî repin nov rip ne. Ev eşî em ne hemî eslî xwe de repin î. Bêne rapinî belê ema eslî xwe de gundik te hendek dê hênêş hene. Morê xêre ewîş eyne rapinî. Bico bên ripin. Bico hema gatîn rapinî. On eslî xwe gundî me nov rapin ya nov ripna. Em ji kiyo gî hotî em Ebdolonî. Lê îro her kes rapinî dibêjin. Belê belê. Ji bona wê jî em ji navê te dema pênase bikin em bînî ziman em ê bêjin Fexriyê Rapinî. Belê belê. Fexriyê Emer, Fexriyê Emerê Rapinî. Belê belê. Em ê wisa te din nas kirin. Belê belê. Carek tu xêr hatî bernama me. Xwedê şewa razî be. Dengek te yê xwezayî hebî. Gelek xêr hatin. Em gelek şayîn. Hîn hatîn hera. Yani ki em hewa gelek keyfxweş în. Em gelek spas. Çehban hatin. Em jî dema ku tên taybetî bi nava xwezaya xwe de, dewlemendiya welatê xwe de, dema ku em dengbêjek wisa bi xwe jî tênin li ser ekrana, keyfxweşiya me ya herî mezin jî ew e. Em hinek dîtir jî dikarin vê keyfxweşiyê hîn xweştir jî bikin. Ev destê me de em hêvî dikin ev xweşî hîn bi dewlemendtir, hîn bi baştir pêş bikeve di navbera civaka me hemîşkê de jî. Em va hêvî daxwazê xwe jî tênin ziman. Em car dî guhdar bikin, stranê lîste guhdar bikin. Em ê wisa biaxivin jî car. Ez ê çêro şohîno bêjim. Kerem ke. Şohîno Hey mala bavê min şohîno. Şohîno. Wele mugawase bitangê xwe me dikare gîne tema Wey baba dibê we bi sincelo Hey mala me yan Hey mala bavê min Şahîno Şahîno Wele tu li raba girev da qayîşanî sêbarê we bi rexta De tu ve kelîma min kore me bige birevîne De tu ve bibe cehgê xeybeyî lo De tê neşanê miletê min şexta hey mala me ye De tu here cehgê êre malî lo Wey baba ev cihê xweş mêyane lo Hey mala me evan Hey mala bavê min Şahîno. Şahîno. Wele migade de şahîne ma xirab getîna. Wey baba dede şayne ma xurab xwarin celo lo lo Wele yaş xeşkî got Nebî Mihemed ba ewa dede şayne ma xura dede wişqena vay hey mola me ya ya hey mala bavê min şahîna vay. Şahina Wele me ka gazî dike babî bira Deyb xwedekê min e çendikê min bige Deme bavê ji seme qederê Way way babo way Hey baba wê nêz pêxemberê Way hey mala me Hey mala bavê min şahîna Way Şahîna Wele min gawaze mîsna rengî de tema Eylo Wey baba dibê berî sebê berî Hey mola me Hey mala bavê min şahîna Şahîna Merevîna mamikê dibe şahînê ma xirab zabaya Wezê di nahêlim çi derdonî pîna ma şahînê ma xirab bikin Deyb xwedekê hinê lê rabibe Hî pêş min be herin seyîlo Way molo me Hey mala bavê min şahîno Belê mala te ava, dengê te xweş, saet xweş. Deng strana Şahîn û te ji kê guhdar kiriye? Min merak kir ez Xwe pirsim. miş Îsa ber way pa ma pa asla miş Îsa ber way min şoê moya min girtiya. Tamam, çima ez dipirsim? Niha me Şahîn û gelek guhdar kiriye lê gotinên ku niha te gotîn gelek gotinên xerîb yanî bêyanî bûn. Belkî em bijîn gelek kesên nûjen ev kilam xwandî Hinek ev gotinên he nexwandîbûn ji bo navê wisa min meraq kir min got te ji kîna guhdar kiriye Ne ji xwe heto eso stran in, stran ser dengê me hebin. Heger însan Quran bixwîne wextê dengê wan nexweş bitin zeqonî ne. Rast e. Wextê însan dengê wan xweş bitin bêt ew birê ha, ew tîgo ha, ew ereba ha, ew dîwarê ha Wextê dengê wi xweş bitin zeqlî ye. Ji xwe karê hunerê ew e. Divê xweşik bike. Yanî tişta heyî vê xweşik bike. Niha ez vê bêjim. Mesela em bibêjin navê vî çiyayê çi ye? Ev çiyayê pişt me. Ev çiyayê eva binê binbeyê geran. Ve binê şikefta boze. Binbeyê geran? Belê. Şikefta boze. Şikefta boze em bibêjin. Niha heger kilamgê de Dema qala şikefta Baze hat kirin, xweşikbûyîna wê û dewlemendiya wê anî ziman, kesê nedîtî jî meraq dikin. A a rast e rast e. Kesê vî karî hunera vî îşkarî dike, Belê belê. ev berpirsyarên dikeve ser milê wî. Belê belê. Xweşikbûyîn hinek destê hunermend de ye, Belê belê hunera de ye. rast Huner û hunermendî jî hinek karê wan eslinde em bijîn rastiyên hey Belê xweşik belê. û hîn dewlemendtir, hîn baştir bînin ziman. Belê Ne ku belê. em bijîn tiştên neyên xweş bikin bînin ziman. Hinek wisa jî dikin. Belê Lê belê. tiştên heyî xweşikbûyîna wê mirov bînin ziman, kesên ku ev der nerêtibe jî Belê belê. wê derê heç ku ew ku li wê derê jiyan dike, ew jî wê derê hîs bike, bizanibe qala kî dê tê Belê kirin. belê. Belê Ev belê. tişt girîng e. Ji bo karê Belê. huner û hunermendî wek te gotî dengê Belê. mirov were tiştek xweş e, tiştek Belê baş belê. e. Wek dî Gelen perê te kê ji kê dengbêj guhdar kir? Ev kilamên he te ji kê hîn Xwedê ev bûyîn? kilamana ji xwe em gel got me getiya Ehmedê Heydar heya Repin ya gundê me ya movê me ya. Belê. Em ji bere kevgîvan bîn ma kewt bedon bi ca wiş me re stond got. Hemo min geş wî getiya ev stondina. Ma me estonin miş Ehmed getî stonî şeronin î serbêjonin yanî tu hindek sahotî bêjî hindek ston tu bêjî. Ev çêro kulingî Silêmê stoya Abdullah bovê Abdullah heya miş wi getiya. Ez zoroj bî miş wi getiya. Û. Ew kilamek meselen bêjî tu dibêjî serpêhatiya wê mirov bibêjî Mirov biçe stranê bibêjî. Pêşî saet ku bêjî. Rast e. Tu bico nî dibra stono bêjî qedo saet kî ye ew. Bico dewam kit ew. Ew qedemê me hebîya. Me dixwest. Lê rojek ew mesela tişta tu dibêjî girîng e. Ez êdî bêjim ew ê xweş. Ez ê xweş ê bot. Kerem ke, kerem ke tu bibêje. Belê Xwedê min got wezê te bekmê min got dorê zarê şkolana gundî Ah bêyê la delal lo la bikeyem derê Axê Je wera dere wera dere lo la xezê zerê lo la reşê esmerê Axê Belê min got Xwedê wezê te bigmê dorê bê xencerê ji mala bavê Ah re benê lo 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 bikeyem derê Axê Belê min got keçe demê kurka dîna lo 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 Belê bi Xwedê min bireke bira pismam hene hemî tev de ah bêyê la da la lo lo la wekê yê şêren Xwe belê kura dîna min got tase we tase rêga min û te me bigirin ay kura te bi kujin la lo lo la min ve veşêrin. Axê Je wera dere wera dere lo lo xezeyê zerê lo lo reşê esmerê Belê te bo me neke min got methê bavê bira belê Xwedê çi demê destikê xwe bajê dorê birim bolê Wazê wê ji xwe mala bavê te jî hesab nakim lay lo lo lay keçê bike çînê Xwe bextê Xwedê wê te min got de tu wê ji kolegê were are benê lay lo lo lal be kolegê. Bextê Xwedê wê te min got de tu wê min got çavê reş û bilek min got bicê qesrê ay da wa lo lê lo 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 bîna wa derê axê. Je wera dere wera dere lo la reş esmerê xwe Belê min got wede çamaza xwe got behdîna min got Sîka serê belê min ê destmale kirî kesk û sor û zerê belê qurinciyan gel eskerê Ay nehêla wez bibe lo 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 tele Kurdistanê. Axê. Saet xweş. Dengê te xweş be, dengê te di nêve her tim. Wekî dî tu jiyana xwe de çi karî dikî? Xwedê jiyana min hema av malê me ye Xwedê hema av. Min ku palê te dît min got qet belkû paz hebin. Nav Xwedê asta min paz hebin min pazê xwe firotiya Xwedê hema av bîm îsa batol hema batoliyê yan mal. A tu îşî mîş nake ji xelkê re. Biqede ew jî baş e. Ê Xwedê hema heger îşî bikin îşî mala xwe ez dikim. A îşî kesê nake tu co. Na Xwedê hema îşî mala xwe ez dikim. Hema hera dikim min milkek heye a çi milkê xwe da ma du milkê xwe ez dibere milkê min piştî bereketî ye. Tu tiştkî diçînîn çandiniyê dikîn? A baxça maxça bî em hobîno dikîn berê bêzî û me han dopekê da çandiya yê bin xestê da. Xwedê wekîla em tu ca îşê xelkê gelê nekiya. Ê gelek baş e eger karê mirov xwe biqede têra mirov bike mirov karibe debara xwe pê bike besî mirov ye. Rast e îdare bid hemû rêba çit e hemû hêdî hêdî. Em hêvî dikin her tim wisa be xweş bibore tu muhtacê tu kesî nebî tu xwe bikaribî jiyana xwe ser lingê xwe bimeşînî. Core boş e hingî hobitin boş e. Gelek baş e. Wekî dî em bêjin li Qilebanê. Niha mesela dengbêjên mîna te hûn li hevdo kom dibîn hîn kilama dibêjî strana dibêjî hene gelo? Hene esro bico metre ey din Ehmedê Heydar Repin ya gelê şair a. Ema ava şeş heft sala wey destê pî û wey fercan lê hatiya. Yani kî binên barê ve biçite. Û dengê wî nefes darlixa wî heya nefesa wî nîne feqî bêjtin. Ema tu bêjî şairgî wesa heqîqî belkî nebe memleketê me de. Wey Ehmed. Belê pîj bîya. Hem yoşlî ya û hem vay felcê pîwan getiya û nefes wî nefes dalixo we heya. Nikare bêje. Ne ku hatiye anî kî wê şeva ez ço dablo min got stangî yo şeran bî min got nîşan min bike ev azmanê xwe neşêwa nîşan min bikitin. Niha te tiştek xweş got. Min jî dixwest ez pirsek vî awayî jî bikim. Te got mesela straneke şerabî Min ço got kaş bibêje ez bigirim ne wisa? Belê belê. Yanî ev lêgerîna te heye, xwesteka te heye, tu dixwazî. Belê belê. A a rast a. Na her dengbêjî vî karî ve mijûl dibe. Hunermend jî bi dengbêjî bi tenê ne dengbêj ez bibêjim. Belê belê. Dive hinek tişta dema meraq bike vê pey bikeve. A a rast a. Yanî ji ber xwe hin tişt pêk nayên. Rast a rast a. Vê hevdan û ked lêgerîna mirov hebe kî hinek tişta mirov karibe pêş bixe. Belê belê rast a. Ji bo em te pîroz dikin, em hêvî dikin em lêgerîna te berdewam bike. Hînê ser çavan hatim. Ka em kerem kin em kilamek dibêjin em hinek du gotin sê gotin dî ji hev em ê bibêjin. Bila. Edê bendeke di bendan ya bêjem û ya we emil şerî botan e belê belê dîsa xweş em me bend gîz diwan jê bêjin ya kevnî ye. Bila ma du benda kerem ke bêjin. Wele besta Hoy hoy benake befrena Alê min Mehmedê Hacî Têvê Xwedekê hinê keranî mala desacî bêra neberdê goyî hemî kafireyê Xwedê neêbê Haylêlê Xwedê biharana Hey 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 binyana vê berê Xwedê hinê keran dermaskina Hey hey bigemî Wele hinê mala de baskina Hay hay bi kenaga misîriyê Hîm xwedekê hinê deşkeranî mala berde bila xwe bavê Hey bavo heta qurta xwe biçiyayê bê Ay lê lê moy Hoy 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 Mesela. Ev Min guhdar kirîbû lê belê meqam hinek cuda digot. Em bêjin li herêma Cizîrê em vê meqamê bi çekî cudatir dibêjin. Ev meqam bi piranî herêma Goya vî awayî dixwînin. Belê belê. Herêma Goya vî awayî dixwînin. Ev meqama meqamê kevnî ye. Lê meqamê kevnî ye, meqamê resenî ango wek dî dibêjin ya meqamê orjînal e. Belê belê belê. Ji bo navê ev meqam gelek girîng e. Divê meqam neyên jibîrkirin. Niha dema te ev xwandî ev kilam ew hat bîra min. Xwedê. Ji xwe a piştî ketî nezlê. On hegê cemidandin jî sarma heye dibîjin. Ne nezle bû. Yê xweştir borî biya. Wê çaxê em ê carê dî werin ne wisa bêjin. Nezlê piştî a xweştir. Ne bes min çi kir bite. Xwedê eva te heye hey bike Xwedê ketî bê kulgê Xwedê bi zoyî dibêjim. Yani ki axa zolamîş ke wextê ev wextê nefesa min nagire ez dewam bikim zêde bikim dengê xwe vegêrênim. Bije şû wê piştî nexweş e. Ama bibêje ê vevê. Bibêje ê vevê. Hinde tu bibêjî ê vevê. Belê disa baş e normal e îdare ya. Tamam wê çaxê em demê me kêm maye hindik maye demê me. Ji bo demê me hindik maye jî. Ez biha pestekî gelek xweş bêjim. Tamam. Em hê te derbasî parçê nebî. Em vê derê xatirê xwe bixwazin kesê ku ji me guhdar dikin, me temaşe dikin. Belê bernameya Azên Zerîn vê hefteyê li goya Qilebanê bû. Qileban wek hûn dizanin gelemperî goyî lê jiyan dikin. Em şaş nekin. Kêmasiyek hebe jî tu dikarî rast bikî mamoste. Gelemperî goya lê jiyan dike bi rastî jî cihek yanî em bijî aliyê xwezayî de cihek pir asê û dewlemend û xwezaya wê mirov her dixwaze bi nav de bimîne. Em zivistane sar e Hinek pêşberî me berf jî heye. Lê mixabin hemberî vê sarmayê jî dewlemendiya em bijîn çiyayê me yên asî hûn dibînin. Bedewiya wê hûn dibînin. Heta hefteyek dî bimînin xweşiyê de em ê car dî li hember we bin. Niha em car dî berê xwe bidin mêvanê xwe. Gotinê wî yê dawî em bistînin kilamik dawî jî em jê guhdar bikin. Apê Fexrî gotina te ya dawî hebe em bistînin. Bila ez ê bava petegê gelek xweş bêjim. Tamam tu gotinik te heye dawî tu bibêjî mêvan. Wela hîn sax ben hîn ser çavan hatin. Hîn gelê bi xêr hatin û hez caran hîn ben hîn telefon bikin min hîn kî de be ez ê em sibheta hewa çimkî ez sibheta hewa re hes dikim. Ez ji qenalê hewa ji hes dikim. Ez ji hewa re ji hes dikim. Mala te ava tu gelek sax î. Hez însanê şeref wiha bi dê hes kitin. Belê eynen Ew ê tebiyetî dê hes kir. Ew ê dîtî pev kêfa xwe ye. Belê. Bona wesa. Belê mala te ava tu gelek sax bî kerem ke. Uma mene pas behi kerema me dayê ama mene hay ma mene desmala çarê Huma mene hoda muda ma me dayê ama mene hay ma mene desmala çarê Vay dagale perîza me ma me dayê ama mene hey ma mene desmala çarê Ma mene bexamiya ma me dayê ama mene hey ma mene desmala çarê Wa mene pas berî kerema me dayê ama mene hey ma mene desmala çarê û memeketa xwe xwe razî ma me dayê ama mene hey ma mene desmala çarê.